Te narê hoy na rê delalê ve mahane te sogur jêdvarê. Narine ve mahanete nare ve hoy nare ve delale ve mahanete sorgul jedbare. Te ve ke kare hoy hoy nare hoy na rê te ve ke kare hoy hoy sogur jêdvarê. Teveke kare xwe o nare ve hoy nare teveke kare xwe o sorgul jedbare. Hoy ya te befade hoy nare hoy na re ge ya te befade hoy sogur jêdvarê. Geryate befayde o nare ve hoy nare geryate befayde o sorgul jedbare. Nari ne da sheva da nare hoy na re de la le da chema da sogur jêdvarê. Narine dabçe madanare ve hoy nare Çanda Kurdî gelekî dewlemend û bi wate ye. Gelê Kurd her tim di nava siruştê de, di nava zozan û çiyayan de jiyan kirine û heya wekî vê kêliyê li gelek deveran jî bi vî awayî jiyan dikin. Çiyayên me bilind in. Xwezaya me bi keskahiyê bedew e û bi wate dibe. Bi vê yekê re jî gelê Kurd û bi taybet jinên Kurd bi xwezayê re dibin yek, bi çiyayên xwe dibin yek, bi çanda xwe jiyana xwe berdewam dikin. Wekî ku niha yek ji wan çandan di van cil û bergên ku me li xwe kiriye an ku me li ser xwe girtiye ku ev cil û bergana yê koçerî tên nasîn bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ku herî zêde koçerê li Rojavayê Kurdistanê li ber xwe dikin. Temaşevanên me, me îro berê xwe da gundê Swêdiyê li aliyê herêma Koçerata an li gundewarên Koçerata ku dikeve aliyê bajarê Qamişloyê û herî zêde li ser xeta sînor koçer jiyan dikin li vê derê bi çanda xwe yê koçerî, bi nasnameya xwe ya koçerî, kurdewarî, kurdewariyekî resen li vê derê jiyana xwe berdewam dikin. Bi taybet li gundê Swêdiyê an ku dibêjin Swêdiya koçera, em ê li vir di kesayeta dayikekê de ku ev dayik niha bi temenê hinekî û zarokê wê jî hene, em ê him çîroka wê binasin, her wekî din jî em ê di kesayeta vê dayikê de jiyana koçerî li vê derê di sedsala 21ê de bi çi awayî derbas dibe em ê jê bizanibin. Bi me re bin em bi hev re him li ser dîroka koçeran, li ser dîroka çanda Kurdan û li ser jiyankirina wanî esas ku bi xwezayê re çawa dibin yek, em bi hev re bi vê dayikê re binasin, bi me re bin. Ya dê taybetmendiyê dotina wana yanî rêbazê wê hene? Na, me hecê biroşê doşt. Bes hemû kes dize doş. Ê yanî rêbazê dotinê çawa ye heya ku her kes nizane? Yanî heta tu Yanî ez jî van nizanim mana bes rêbazê yekî heye. Heta yek bielime. Pîç û pîç kiçkayî xwe dielimênin heta mezin bibe dielime. Ezabê pez heye ya dê? O cê xweş nexweşti tûn eyla ezabê pez heye. Ezabê wê çi ye? Ezabê wê êm kirine, cî û paqij kirine, çûyîn bere hem tişt. Bes nemeta pez jî. Ne, yanî feydeya wê jî heye û îşkenceya wê jî heye. Teba wê jî heye. Wey toldanê me. Kîjan ji wan ka ez ê hela bigirim bê bisekinin. Bê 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 bê. Dey nake dey. Ew xwe feqîr be yan ho. Ya dê ev çend sal tu dotina pez zane? Emrê min 12 salî. 12 sal. Dayika te te fêr kir, çawa te fêr bû? Dayika min tune, pîrga min. Pîrka te te fêr kir. Pîrga me pazê me heye, ez ma xwe ez kiçkogî min xwe dielima, wek tolhildanî min xwe dielima. Te zanî? Tu temenê vî kurkî de bû te xwe dielima. Vêca pişt û hingê me devjê berda, em çûn Şama. Pişt û em 2013 vegerî me cadê paz xweyî. Dema piştî ew qasa sal te devjê berda tu dîsa vegeriya te do te. Cadê me paz xweyî. Yanî te zehmetî kişandi? Na, ne elimî, gavika elimî xilas. Carekê meriv fêr dibe hev. Dibêjin cira bizna gelekî nexweş rast eceb? At. Wa. Ê na dibêjin bi şikil an cira bizna nexweş nizanim. Na na biznê me feqîr. Jê bige jê em wê navşt. Em ê bike masta. Bes. Çi ye? No biznê me hene ew pazê me heye. Em yê paz xwe dikin mast. Em yê bizna nake mast. Ve mastê bizna niho ruh ne. Vêca em yê meha xwarî doşin aha me vê ev qasa doşin dike mast û yê bizna li halê xwe em doşin. Nakevin nav hev de. Belê. Bes em ji xwe re yê paz tenê dike mast. Dilê me naçiye bizna. Neqele mastê me xweş e. Ê ê bizna bi xwe yanî mastê wê çi? Niho bêjin mastê wan ruh ne. Bes yê bizinê me ne ruh ne. Tenê di pêvajoyekê de yanî di merhelakê de wilo ruh dibe. Payîz da mastê bizina xweş e. Yanî bêje payîz da mastê bizina da ve ezîz e. Ev gotinek pêşiya ye ew jî. Erê ev ya pêşiya ye. Pît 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 ala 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 ala. Ya dê ez tiştekî dixwazim bipirsim. Niha tiştekî balkêş di vir de heye bi rastî. Çêçik ê mirîşka li gel elokê ye. Ê elok tî ordeka geva, tî qaza geva, nê elok heye. Tî mirîşka geva, bi hembe elok elok xweyî dike. Bes mirîşk ew ne çişkê xwe xweyî nake. Bes elok hema çişkê her tiştî xweyî dike. Naya. Tu çi hêga bigeve elokê va xweyî dike. Derdixîne hêkê di. Û yanî li wan naxîne zerarê nade wan. Na dayî nake. Her çi ku çişkê. Û dayika va çêçika kanî niha? Dayika wan e hêgê me kirê bo wê vanê ewê derê xistin. Naya. Erê, me hêkê de elokê. Yanî te hêkê mirîşka xistin bir elokê tu derxistin. Aman tiştekî balkêş wela bi cara yekê ez dibînim. Ya dê ez dixwazim vê ji te bipirsim. Niha girêdana jinê bi lawiran niha tiştekî yanî çawa min dît dema ku te ban wan dikir û yanî te got tên cem te çiqasî jin ji wan hîs dike ji wan çêçikan mirov. Wextê ez cayê batike we zarok zarok bêje wela bige zarokê te hat her zarokê xwe. Dengê wa tê yanî ez ji ber bêje wela bige diya we hat. Ji ber bêje wela diya we ne li mala diya we heta hat dayê we. Yanî ew qasî jî got ji wan fêm dikin. Yanî he niho me heywan e nimo yanî bêhna wan pê wan fira dibe mo çiqa hema xemê xwe mo çi nêva de mo xwe ji bîr ve dike. Însan xwe ji bîr dike? Ez çi nêva çîçko danê ez rûnê wesa ew ji tê dua me êm dixwin ez xwe pê ji bîr dike. Naya. Yanî demekî heya vê derecê ku dibêjin heya vê astê ku jin bi xwezayê bi girêdayî. Baş e em herin. Em herin niha tê çi bikin? Ez re mast çêkim. We dev ji çanda xwe koçerî berneday. We dev jê berneday. Çima we dev jê berneday? Em em 85 ez çûme Şamê, mala min Şamê heta 2013 ez hatime min roj gîne axaftina xwe guherîye, ne min kilmegê ezmanê xeyr ezmanê xwe xeyrandiye û ne min koçeya xwe jî guherî. Û min nehiştiye zarokê min jî koçeya xwe bixeyrî. Çima ya çima ew qasa parastin tevî got di parezgeha Sûriyê de bû yanî. Ez parezgeha Sûriyê de ji min nehiştiye zarokê min lûxeta xwe bixeyrî. De illa zimanê way dayikê. Lazim e gotina we koçerî be. Koçeriyê ji xeynî koçerî fatin lûxeta xwe Divê bê naskirin ku koçeriyê resen e. Baş e. Tê niha çi bike? Ez ê niho vigiyayê biçim ez bave bêçî xwe. Tê hinekî ez hinekî alîkariya te bikim çima te? Em her, a te jî xweş. Em herin binerin bê camê çi bikin niha. Em ere şîşa dike ne panîr çêke. Hin penêr. Deyalam her. Niha tê ca bike merhela çi? Ev te şîr kelandî be? Na na heval muşîrê muşîrê panîr nakelên. Ê çawa çêdikin penêr? Yanî merhela yekê niha ev e. Em e şîr şalikê. Ev e şalik xilas. Tamam, ew merhela yekê. Ev e firşke nivîne. Ev dermanê wê ye. Eh, ev firşkê firencê. Ev e xilas. Hamî dan wê de ye, şixulê saetek dîte, ê çê bite û em bigivişine. Em ê têk dene. Çiqas qiyas dixê? Seytlê xwe. Yani tu zanî, tu hafiz. Ma tu seytlê xwe tê de dike û xilas. Û dibe penêr êdî. Heya hevdû bigire êdî. Eh, şixulê saetek dîte bi penêr. Ya dê niha ca ev çî tê di vê carê çi bike? Ez ê sîrîgê çikim. Ez ê paniyê sîr çikim. Penêrê sîrek baş e. Erê, ez ê hanê şoravê ser birjên me. Ev ava wê. Ev ava ev şorava wê. Tamam. Em xwe fêrî çêkirina penêrê sîrik jî bikin. Em ez ê hemî nokê rebawekê me jî bigerim. Ev çû. Ev merhela ewil e. Ev merhela yekê ve. Ez re safokê bînime. Niha tê ji merhela bê çi ye? Ez ê sîra bişîme. Niha ev sîr te berê hûr kiriye û hazir e. Ev sîr em çînin. Berê mo ço çiya tanî. Vêca niha em çînin. Gava dibe heyva Nîsanê vêca em radikin. Em hûrî dikin û em ava cemidî berdan ser. Hinik xwê dikin ez yê xwe xwê nakim. Bes ez ava cemidî berdan ser teqez zer bin. Baş e. Hazir e siya bişîme. Niha edê tê çi bikî ca? Ez ê siya bigivişime û şûtin ez ê bigivişime deqes kenê peynîr. De baş. Yadê niha çend cureyên çêkirina penêrê sîrik heye yanî çend car e çed? Hinek hinekê siya dike nêv de. Em çûngê dike nêv de. Çûng çi ew jî? Çûngiya giyage. Giyage kulîlga û zerê. Xwezayî çêdibe ew? Na ew xwe li deştê xwezayî çêdibe bes em çînin. Ew ê bîstin dahê. Hinek tolikê dikevin dike nêv de. Tolik dikevin nav de? Keng dikevin nêv de, tolik dikevin nêv de. Berî ev tişta heme dike nêv de. We bi xwe jî çêdikir. Tişta heme çêdikir. Bes hema niha siya dike nêv de, çûngê dike nêv de xilas. Paniyê çûngê nîne me. Niha ê te tu du rêbaza çêdike hew. Ez hema sîrê û sîrigê û çûnge çêdike. Yadê niha tê çi bike piştî got te ziha kir û te. Em ê niha re em ê lolika xwe ke nêv dane û bîkom paniyê me zabî. Em ê paniyê xwe bîne, milekê xwe bişûne, em ê hemê bi perçenteyê de bistirêne û em ê gel tê dane. Tu lorikê jî dixin nav de? Em ê niho lorikê gel nêv siya dane û ew wek bi kiras ji paniyê ranê. Em rabin yadê. Tê niha çi bikin? Em ê bo mal de ne ji ber toz tê hewa tê deqene toz nekevigê. Mal de paqij we. De baş em rabin herin vêna jî deynin her wê bi cê wê. Ji te tol hildan. Tê her penêr werîne. Ez here panîr werîne. Ya baş. Niha tê çi bikî ca? Tê lorikê var. Niho lolikê kenêr dame. Lorika te berî hazir yanî. Bila xwe hazir kiriye. Ya dê penêrê sîrik bê lorik çênabe? Belê belê çêdibe em hema halê xwe jî çêdike. Bes em gazê pîçkî kenêr dame ji ber hase. Pê kiras ke. Tamekê yanî tama yê cudatir dibe? Na yanî pê tê ewandin nerm na ewanda wî nerm e. Eh xweş e. Ya dê niha piştî got xelas ke tu çêke. Çiqas e dem dixwe heya got çê bibe? Wala hinek çoz hinek ji zistanê dixwe, hinek du heyv dîte, hinek dikar ciya jî bixwe. Yanî yekser kari bixwar. Em yê xwe hemî herî dikin. Ha xaniyê min tejiyê min herî kirine. Bes çi yê vê hinek yê bajaran me dikin berada da dîte nake heri nake. Em xwe yê gundan herî dike dora wê. Hûn dixin bîdona di? Ez ê noke bîdon de. Ez ê paçê dan ser devê wî ye. Erê. Û ez ê pelê mêwa dan serê. Pelê mêwa ji bo çi ye? Ji ber wext deqene xirane we. Wê diparêzî yanî. Em pelê mêwa datînin ser û em nîvanê naylon dikin anê em xeta wê datînin ser. Erê. Û em herî dikin. Em datînin xanî de. Hûn derdora bîdon jî herî dikin. Hemî herî dikin. Û dixin xanî di hew. Em datînin hinekê ev cayê sala min dike bes siha dara danê. Mihemed bi siha dara çêdike. Bes ev du sal ez datînî mal da. Niha havînî xera nabû lo. Ne tiştê pên hayê par hê mayê. Ji ber herîkirî dorayê newlo tê. Eh yê par vê demê hê wê hê. Hê wê herîkiyê. Û wek xwe yî. Hê wek xwe yî. Dibêjin hinek jê jî dixin bin axê de. Ê ne ew mane em ax dikin ê ve hinek hene xaniyê wan herî ne yê wan binê xaniyê wan e çîmanto ne ew dikin bin erdê dikole dikin bin de ji ber hongayê. Bes yê me xaniyê me çîmanto ye em nikarî bikole. Divê tu li gişî bi hûr bike. Na, ne şert e. Ma ji xwe sî diperişîn. Ti penêrê di yanî ti penêr bi wê distrêyî niha. Ne, em wisa çi dikin. Êdî me nas kir bê penêrê sîrik jî çawa çêdibe. Ha penêrê sîrik wisa çêdibe. Ev penêrê koçer e, sîrika koçer. Ji koçera pêv naxwe. Wala alem hemû dixwe. Êdî nuh fêr bûn dibe got. Xwedê em li Şamê wîn li cayê me daniştê datanî mihendizê me wa digot ji Ebû Îvan re digot ev li mêr diya ev ev panî te li mêr diya kano heqê wê çiqas. A dixwarin pê lapa dixwarin. Ew xwe bêje koçer ne bes alemê ji koçera standiye. Xwarinek êdî bela bûye yanî. Baş e ku xelk fêrî çanda xwarina me bibin. Ê baş e. Hinek jê hije dikin dikin kiçanî. Hemûyê hûrî dikin. Yê ve em hij kerî jî dikin. Min jî dîtî ê hûr dîtî. Erê ew bijin kiçanî jê re. Kiçanî. Ew hemî hûr dikin. Ê hûrî yanî. Ew hemî hasa hûr dikin terewênin. Yê me em dihêlin tîke. Yanî ev hosa jê bêjin tîke. Kiçanî û tîke. Kaç ter bîdon bigirim? Ma xilas min girt. Ka? Bisketê de. Ma em neke berdî. Te dipîve gelo çiqas e sîr divê têkev nav di çiqas e lorik? Na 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 hema ser ber û çav. Cana lorik tune jê man panî hewsa tîk vedin û spî kincar kin dikin tê de. Yanî pîvandin jêr ne esas e. Na. Hinek dikin kîsa da û hinek niza kebisênin û çi dike mazî xwe wisa çi dikin. Bes wisa dibe bê kebisandin. Heya ku çê bibe. Divê pîça hewayê tê ya nemîne. Haywa. Hewa tê dimîne wê xera bike. Xwedê ne hema em hewayê nahêl tê de ne. Belkî xera ke bes. Te çend salî bû dema tu fêrî çêkirina penêr bû? Rebile ez zewicî ez xwe zarok im. Deqakî ya dê ez vê satlê rakim. Ez bawer im karê te niha pê xelas. Tamam ez ino cardîk bêxte. Ya dê ez karim hinekî tam bikim. Tam ke. Ma kes nebû ya tam neke. Gelekî xweşik hat tam ke. Şerê penêr nihişt jî tamayê xweş e. Erê. Ê got penêrê koçerî bixwe ne poşman nabim. Yadê ez hinekî li çîroka te guhdar bikim. Dema ku tu zarok bû esas te dît jiyana koçeran hinekî cuda ye ji jiyana yanî ji jiyana normal. Ez dixwazim hinekî di kesayeta te de em jiyana koçerî nas bikin. Bê jiyana koçerî bi çi awayî cuda ye ji jiyanên me yê normal? Koçerî bi jiyana xwe berê çûn banê navê wan ji wê yekî bin koçer. Yanî xweyî pezên Mîran e, eşîrî mîran in bes pezê xwe dibirin çûn çola bîji koçerî. Yanî koçerî ji wê dê tê. Baş e. Jiyana wan çawa bû? Meselen çawa jiyan dikirin? Jiyana wan zimanê berê mane şixul tune ma her xwediyê pez in. Her tiştê xwe ji pez re dikirin. Erdhewîn, mosimî û pez. Berê ket tune û ket kedê bigen hema her mosimî û pez. Di dema berê de we çawa meselen debara xwe dikir te got we pez ê te bi xwe çîroka te meselen çi tê bîra te ji wê demê? Wê demê tê biya min sala 77 çûm bi rêcê. Ev dere mosim tune wî. Ev dere baran nehat. Wê derê alem çû bi rêcê. Çû çiya Evdilezîz. Hingez kiçik wî emrê min şeş sal û heft sal. Ez jî pîrga xwe mane ez bê dê û bavîm. Pîrga me ez xwe dike ez jî pîrga xwe re çûm. Ez negem bi rêcê bes wextê ji bi rêcê hatin nîvê rê ez min dît. Hingê çûn yanî digiyan erd jî ew erd bîkûn adanayê bi tire. Yanî ew wextê siba deyê xwe dikeyan ronê wan gelek pê diket. Hinek der erd hewîn digot wextê em çûne vê erdê he yanî ne adan e. Yanî ji bi der jî erd jî yanî dewre xwe dileyîze. Erê. No di beriyê de erdê berîriyê bi tir de adan e. Tu çûyî kûdekê û kûdekê geriyayî? Ez heta çûme navê gundikê Ereba hê digotin Sîbata Mihemê Haçim. Ez heta wê derî çûme banê. Ew li kur e? Ew li milê Ereba vay. Milê kan za milê Tilhemîs wê vay kam kî mil vay. Hema digotin Sîbata Mihemê Haçim. Em gene heta ez geme wê dê wextê ji bi rêcê hatin. Erê. Em çûne Banê, em çûme Dêrga Beravê, em çûne Mezê, em çûne Qidêrîkê, em çûne Pelîsiyê. Ez kiçik ez hep pîga xwe re. Wê demê dema ku hûn diçûn ji bo ku hûn pez yanî weko ji bo koçeriyê hûn diçûn. Em çû Banê. E, ew yanî pezê ku we dibirin hejmara we digiha çiqas teqrîben? Wala hîna 200 pez heye, hîna 300 pez heye, hîna 100 pez heye, hîna 40 pez heye, 50 pez heye, her heseb. Yanî hejmarek çûçik baye jî dibirin. E, her kes çû. Her kes yê 20 pez jî heye, 30 pez jî heye, ma nehingê xelkê êm nadikir. Ma gava dibî heyva adarê alem hemî çû banê, çû deştê. Û xaniyê wan çawa bûn? Xanî konîn. Di konka de bûn. Em kon de. Jiyana kona çiqasî xweş bû? Ê wala xweş jî wextê baran hat, wextê baran dihat vêca me me sitil û sînî ew datanî ber dilop wextê dilop dihatin. Mane ew di ava de di gava baranê de ji xwe xweş çî dikirin û ev derwe gi çî didan ber digot qasa min di hec gog min dibexê çê dibî. Ew dere dû ciyê xwarinê û ev da dî ciyê zilamanî û wê dê nêvbir danê wek koçkê çê dikirin. Ev da dî ciyê pîreganî em tê de nivistin û Ez li bira pîrika xwe dawî. Yanî di nava konekî de mal çêdikirin ji xwe re. Em şeş heft mal binê kongî dawî. Şeş heft mirov. Şeş heft aîle em di binê kongî dawî. Ha malbatek sax. E e. Yanî em dibîn heft heşt malîn em hemû di binê kongî dawî. Her ke yanî ev milê qismê he zilam tê de nivistin. Ev qismê dî pîregûn. Ew ê dî te Konê cêz wan bi çi pîtayê. rêbazî bûn? Konê ew ê dûz bûn yan jî konê girover bûn? Na na konê reşê dirêjîn heşt konê heşt Navê çi ye? Ka heft heft stûnî ka neh stûnî. Kon dirêjî ha ji çû heta derê hewşê. Her çiqasî kon ji konê xwe ji radkirin ji cîkî dibirin cîkî. Ma ez zanê gor birayam danê em çû me em çû gundê em biçû hege mal û gunde heta dereset hat. Hinek dihatin û em hinek jî me pezê xwe natanî mal. Em mal wî derê heta payîzê. Vêca payîzê me kon radikin dikete kola de. Kol çêdike. Kol çawa ye? Kol pê dara çêdikirin û çît datanî ser û giya datanî ser, dar datanî ser. Û dûr didiman. Û dorayê vekirî ma eh. Ema kola de. Te çiqasî ev jiyan jiyan kiriye yanî piştre diketî mala de? Wala ez çûme banê heta ez bîme dozdeh sêzdeh salî. Yanî ji xulê neh deh sala çûme banê pîrika xwe re her sal. Ve ez ez nêv hemiya de ez tenê kiçik bûm. Yanî ez ezîza hemiyan bûm. Û te bi xwe re digerand pêşberê. Ez qayîm bûm jî. Ya dê ez tiştekî Ez jî ez wisa kiçik. Diyar yanî niha ji kesayet û axaftin jî ev diyar e. Ya dê ez dixwazim vê ji te bipirsim. Niha te behs kir ku Ew qasa hejmar diçûn. Yanî dema ku we kon ji salî heya salî dibir, erdê we li gundekî din hebû meselen mînak niha li vî gundî ku niha mala we li vê derê. Wê demê jî erdê we hebûn li konê li gundekî tenê? Na na li gund tune. Li me her gund stewîdî erdê me hewî. Em biça kî gundê. Xwedî ez za debîh dan xwe yê gunda deştê. Ez dijî û di zeman de debîh dan wa, pere dan wa heta digot ço gundê we banê. He, yanî her gundekî tiştekî didan. Wê demê ji xwe pere tune bû. Na na belê debîh dan ez bêjim dan xwe yê belê berîngê jî pere hewî. Yê ema zêde wilo muamele pê tune bû. Tune bû bes ez bê debîh dan. Li heya ku karîbûn li. Mixtarê gund dema dan mixtarê gund bes em ê pazê xwe bîne êk çû wardoziyê jê re digotin wardozî. Êkê zilam gî yanî êkê pêşkêşê malê çû gunde çû digot em hatime pazê xwe bîne re xwe ne me îsal Em ê berê xwe ne çû vêca hingê terektorî me pê bane pê terektor dibê ana em pê em rêva çû em li dewara sat hatin me barê xwe mala xwe pê bi kera barê xwe şivan araba kê du roja sê roja heta şivan diyan wê dê xwe ana kin têra danê ca kin heta ji war radibê vêca nûga em jî li pê wa çû me hinekê pê terektor çî em pê terektoranî ez bêje qît bîram danê em pê kera jî çûne Wanê dewayê hespî em virkim kê me dewayê hespî me dewayê hespî tune pê kewî heta em çûn banê. Ji hingê heme tiştê hingê tebîetî. Te mesela te yanî heme tişt ji şîrî şîrî. Mesela mast çêdikir te siba toga xwe dixwar. Dewt keyan te nîvişkê xwe dixwar. Ev tiştê medenî tune bû. Meselen wek çi tune bû? Yanî bi çond bajêr difs tanîn, hilaw tanîn û teîn tanîn tiştekî dî natanîn. Tişta bajêr ev dikirîn tanîn. Xelkê li girarê şîş xwe çêdikir mesela ev şîşe min hot dikin danê dike kutlik. Ew seroka wê yê hewiya xwe re dibe dikir girara şîş. Dikir girara şîş xelkê dixwe. Yê nok hewiya hinek nok dikin danqut. Wextê heywanek şer jê dike an heywan dimir ew ew hestiye dikin danqut. Dikin dahişk digot dahişk danqut e. Erê ew çêdikirin. Tê bîra min li me pîrê pîrga me îda roja êvara roja îde siba îdê Her sibe xocikê ji xocikê yani heste dikin daron veyte. Dikên danqut, dikên dahişk. Mane danqut ya pîçkî nerm e, danhişk ya hişk e. Erê vêcayê ronê esîl ber deste û ê sehneka be me ez ê bêjim hav boj va ciyana re ne. Ha, yanî ew jî çandek bû êdî. E, e, ew yê yê berê. Ana hîn ewlo dikin kes? Ne. Kes nema ewlo dikin. Ne wala xwe. Ama înce xwe de debara xwe dikin. Tiştê me hemno bîne teqlîd. Ya dê niha ji bo ku çanda kurdî were parastin û bi taybet hûn wek koçer çanda we were parastin pê yanî hûn çi dikin pêwîst e hûn çi bikin? Em hêsa edat û teqalîdê xwe ne. Em heta sed sal jî bîne em ne medenî. Em ne ehlê bajar. Em nika yanî gava bi saet çarê sibê her ku hin gezal me pê bide rawesta xwe. Yanî demê karî me em rabin ser xwe em nika xewa sibê bike heta saet heşt. Em wê roja bimî xew danê heta saet heft heşt em ê wê rojê nexweş bikevin. Yanî na. Na wala Xwedê na. Soba kaziba te rabin ser xwe tu mêş ke tu sihî. Ê dik hewayê nûga pal de bimî tê xew da heta heft heşt avê te bi wê min na wala Xwedê nexweş. Hem ji wê kê hem ji wê kê koçer ne li bavayî bî. Baş e, banga te wek jinekê, wek dayikekê ji bo ku çand were parastin tu çi dibêjî? Wala ez bêje her kes gav bila edat û teqalîdê xwe dest ber dev jê bernede. Yanî koçeyî bi koçeyî navê koçeyî bi koçeyî dike. E, koçerî koçerî. E, em dev ji edat û teqalîdê xwe bernede. Baş e. Serkeftin ji we re. Gelek spas serkeftin bi her ser jî. Em gelekî kêfxweş bûn di van kêliyên ku me bi hev re derbas kirin. Her çiqasî ku em bêjin ji datayên zirav me negirtibin jî lê belê dema ku me bi te re derbas kir. Tiştê ku te ez bi xwe fêr kirim û ekîd yanî ez bê baweriyê dim ku gelek temaşevanên me jî yê ku nizanîbûn çanda koçerî, jiyana koçerî çawa ye ew jî fêr bûn êdî li vê derê pisaya te. Em gelekî spas dikin ji bo dema te ku te ji me re veqetandibû. Saeta te xweş hezar rehmetî bavê. Mala te. Serkeftin ji we re ne. Gelek spas. Saeta we xweş. Belê temaşevanên me li vê derê wekî ku we jî temaşe kir ji danê sibehê de em karin bibêjin ku dayê dema rabûyî ser xwe êdî dest bi karê xwe yê rojane kirî ku ew jî bûyî perçeyek ji jiyana wê ne û wekî wê jî anî ser ziman ku heger vî karî neke wê nexweş bikeve yan ku sibaha rane bi ser xwe wê nexweş bikeve ev jî jiyana koçeriyê me demek bi yadê re derbas kir em bi hêvî ne ku we sûd Ji vê dema ku me bi hev re derbas kiribe girtibin û li gor dilê we be xebatê ku me ji bo we amade kiriye. Em jî wek ciwan dibêjin ku pêwîst e em xwedî li çanda xwe derkevin her çiqasî ku çanda koçerî be, çanda kîjan bajarî ji bajarên Kurdistanê dibe, pêwîst e em ciwanên wan bajaran xwedî li çanda xwe, li hebûna xwe, li nasnameya xwe derkevin. Em spasiya we dikin ji bo temaşekirina we her şad û bextewar bin.